Dem baş, ez Mehdî me, perwerdehiya JavaScriptê berdewam e. Îro ez ê behsa objectan yan jî tişteyan bikim. Dema ku min behsa data typean yan jî cureya datayan kir, min got du kategoriyên datayan hene. Kategoriya primitive û object. Me got string, number, big int, boolean, undefined, null û symbol çi ne? Piştî wê jî min behsa vê yekê kir, min got her tişt ku ne di nava primitivê de be, dibe object. Vêca em ê îro bi berfirehî behsa objectê bikin û em ê bibînin ku em çawa dikarin objecteka nû terîf bikin û hinek valueyan lê zêde bikin yan jî jê bibin. Em dikarin objectan di dinyaya rastîn de jî bibînin. Wek mînak em dikarin bêjin erebeyek objectek e, mirovek dibe objectek. Her tişt ku li derdora me hebe em dikarin wan wek object bibînin. Û her objectek jî xwediyê hinek taybetiyan e ku em jê re dibêjin properties û hinek reftarên wê jî hene ku em wek metod bi nav dikin. Vêca em mirovekê berçav bigirin, nav, paşnav, bejnûbal, temen û gelek tiştê din wek taybetî yan jî propertiyên vî mirovî tên binavkirin û hemû karên ku ev mirov dikare bike wek meşîn, xwarin, vexwarin, raketin, rabûn, em dikarin ji bo mirovekî wek reftar yan jî metod berçav bigirin. Em niha herin ser edîtora xwe û li wê derê hinek objectên nû terîf bikin û li wê derê property û reftarên objectan bi hev re lê binêrin. Min li vir foldereka nû çêkiriye 011 object û di hundirê wê de jî fayla index.js heye. Niha ez dixwazim li vê derê kodên xwe binivîsim. Ji berê we dema ku me dixwest em variablekê terîf bikin wek mînak me digot nav û em bêjin kanî. Li vê derê ev nav wek datayeka primitive e ji ber ku tiştê ku me jê re dabîn kiriye di nava dunekê de hatiye nivîsîn yanî string e û em dizanin ku string di nava kategoriya primitive de ye. Li vir xuya ye ez dikarim di hundirê vê variablê de tenê valueyekê dayînim yanî tenê dikarim bêjim nav û piştî wê jî kaniyê wek value di hundirê vî navî de dayînim û bi vî rengî min variablek terîf kiriye. Niha heger ez bixwazim wek mînak mirovek terîf bikim wek object ez dikarim li vê derê curly bracketekê dayînim û niha li vir binivîsim nav, ez bêjim kanî, bêhnok, paşnav, manî, temen 23 salî û gelek propertiyê din jî ez dikarim li vê derê binivîsim. Niha li vê derê em dibînin ku me objectek terîf kiriye, bracket me vekirine yanî ev kevanên ku li vê derê tê dîtin me vekirine û di hundirê wê de jî me gelek property danîne ku ev property ne û ev jî wek value tên binavkirin. Ev property ye yan jî taybetî ye yanî navek wî heye, paşnavek wî heye û her wisa temenê wî diyar e. Li vê derê em dibînin ku object bi vî rengî tên terîfkirin. Yanî em dikarin objectan jî wek variable binav bikin ku dikarin di hundirê xwe de gelek propertiyan xwedî bikin ku li vê derê tê dîtin. Tenê ferqeka biçûk di navbera variable û objectan de heye, ev jî ev e ku dema ku em bixwazin objectekê terîf bikin, li vê derê em li cihê let dinivîsin const. Yanî em bi constê objecteka nû dest pê dikin. Em dikarin objecteka vala jî hilberînin, yanî tiştek di hundirê wê de tune be. Wek mînak em bêjin const mirov yek û piştî wê jî em tenê vê bracketê dayînin û ev jî objecta me ye. Niha em dikarin dîsa carek din propertyên xwe li objectê zêde bikin. Bi vî rengî hemû propertyên ku ji me re pêwîst in em dikarin wek mînak bêjin. Em bêjin nav ronî, em dikarin paşnavekê jê re dayînin monî. Em dikarin temenekê jî jê re dayînin bêjin 45 salî. Bejn jî bila 180 be. Carek din ji serî ve. Li vê derê me objecteka nû terîf kir navê mirov yek e û bi riya curly bracketê objecta nû hate afirandin. Piştî wê me hinek property li objecta xwe zêde kirin. Yanî ev tişt, yanî ev property niha di hundirê mirovê yek de cih girtine. Yanî ev taybetiyên mirovê yek in. Yanî objecta me li vê derê ye û ev jî property ne ku li mirovê yek hatine zêdekirin. Rêyeka din heye ji bo afirandin yan jî hilberandina objectan ew jî em dikarin bêjin wek mînak navê objecta me person e. Bi vî rengî em dikarin new yanî nû objecteka nû hilberînin û navê wê jî em dayînin person. Paşê heman tiştê ku li vê derê me çêkirin em dikarin hilberînin, paşê em dikarin dîsa propertiyan li vê derê li objecta xwe zêde bikin. Yanî ferqa vê curly bracketê û vê new objectê qet nîne. Yanî her du rê jî ji bo afirandin yan jî hilberandina objectan tên bikaranîn. Lê ji ber ku ev kurt e tercîha me piranî. Ji bo hilberandina objectan curly bracket e. Yanî em bi riya curly bracketê objectên xwe hildiberînin yan jî terîf dikin. Niha em hîn bûn ku afirandin yan jî hilberandina objectan bi vî rengî ye. Yanî wek variablean em dikarin bi hêsanî wan terîf bikin û gelek propertyan di hundirê objecta xwe de bi cih bikin. Lê pirs ev e, em çawa dikarin niha xwe bigihînin propertyên di hundirê objectê de? Eger bê bîra we dema ku variablek me hebû û me bixwestana value yan jî mêjera wê print bikin yan jî çap bikin yan jî xwe bigihînin vê value'yê, me dikarî bi hêsanî li vê derê bi riya console logê navê xwe çap bikin. Em termînala ku nû vekin, em herin hundirê foldera 11 node index erê. Li vê derê niha em dibînin ku valueya me kanî li vê derê xweya dike. Tiştê ku di hundirê vê variablê de hebû me li vê derê niha çap kiriye. Ji bo objectan jî bi heman rengî em dikarin bi riya konsolê xwe bigihînin propertyên di hundirê objectê de. Bi vî rengî em pêşiyê divê navê objectê binivîsin, piştî wê nuqteyekê yan jî xalekê binivîsin, piştî wê jî propertya ku ji me re pêwîst e em dikarin li vê derê her kîjan ku bixwazin dikarin piştî vê xalê li vê derê binivîsin û bi vî rengî em dikarin xwe bigihînin propertyên objectê. Em li vê derê navê viya bikin kanî du, em carek din print bikin kanî heye û kanî du heye. Yanî pêşiyê me ev print kir, variable'a nav li vê derê hebû ku pêşiyê me li vê derê ev print kir. Piştî wê jî em hatin me propertya di hundirê mirov de, yanî li vê derê objectek heye, navê objecta me mirov e û di hundirê wê de jî propertyek heye ku navê wê nav e. Li vê derê me bi riya nuqteyê xwe gihande hundirê objecta xwe û li vir em dibînin ku me valueya wê li vir çap kir û li vir xweya dike. Ev rêyek bû ku em bikarin bi hêsanî xwe bigihînin propertyên hundirê objectê. Her wisa rêyeka din heye ku em dikarin wê jî biceribînin. Li vê derê em dikarin dîsa carek din navê objecta xwe binivîsin û piştî wê jî bracketekê em binivîsin û navê propertya xwe em wek string hilbijêrin. Vê çaxê em dikarin xwe bigihînin hundirê objecta xwe. Em dîsa print bikin. Erê, tiştê di hundirê objectê de li vê derê propertya paşnavê jî me çap kir. Wek di serî de min got, object dikarin xwediyê property û metodan bin. Niha em metodekê ji bo objecta xwe terîf bikin. Wek mînak em dixwazin bizanin ka nav û paşnavê vî mirovî çi ye û em dikarin bi riya metodekê vê yekê em dikarin bêjin nav û paşnav û piştî wê jî em functionekê terîf bikin. Em dikarin niha nav û paşnavê xwe vegerînin yan jî return bikin. Metod jî wek propertyan li vê derê em dibînin ku pêşî em navekê hildibijêrin, paşê jî em functionekê terîf dikin. Li vê derê this çi ye? Manaya this ev e, ev. Yanî em dibêjin em vî navî dixwazin yan jî paşnav li vê derê heye em viya dixwazin. Yan jî em bi riya vê thisê xwe digihînin vê objectê. Mebesta me li vir ev object e ku nav û paşnav wek property di hundirê vê objectê de li vê derê xweya dikin. Bi vî rengî niha em dikarin nav û paşnavê objecta xwe çap bikin. Em viya jî çap bikin, em bijin nav û paşnav. Lê tiştê girîng li vê derê ev e. Eger bê bîra we di mijara functionan de me got, dema ku em bixwazin functiona xwe li cihekî vexwînin, pêwîst e ku em kevanê jî li pêşiya wê binivîsin. Bi vî rengî em dibînin ku me objecta xwe nivîsî, piştî wê xal heye û piştî wê jî em niha dikarin metoda xwe binivîsin yan jî vexwînin li vê derê. Ku em programa xwe print bikin carek din, em dikarin hinek tiştan jî li vê derê zêde bikin, bila xweşiktir xwe bike. Em bêjin navê min, em carek din print bikin. Navê min kanî du û her wisa em dikarin li vê derê ye jî binivîsin ku hevoka me were kamil kirin. Li vir em carek din print bikin. Navê min kanî, em vê jî navberek bidinê. Bila ev ji hev werin cuda kirin. Navê min kanîmanî ye. Em dikarin gelek caran objectên xwe kopî jî bikin û hundirê wan biguherînin. Wek mînak li vê derê ez objecta xwe kopî dikim. Niha ez dixwazim navê wê biguherînim. Niha ez dixwazim navê wê bikim welat. Niha navê objecta min divê welat be. Em print bikin li vir. Li vir binêrin, di serî de propertya nav di hundirê object de navê wê kanî bû, li vir xweya dike. Ez van her du xetan comment bikim, ew nan ji me re ne pêwîst in. Ez carek din programa xwe print bikim. Niha li vir carek din objecteka me heye, di hundirê wê de propertyek heye bi navê nav û navê wê jî kanî du ye. Li vir me çap kiriye, ev jî kanî du li vê derê xweya dike. Piştî wê hinek tiştê din me çap kirine yan jî print kirine. Piştî wê em hatine me objecta xwe kopî kiriye, niha me navê wê guherandiye. Yanî pêşî nav kanî du bû, niha navê wê welat e. Carek din heger em objecta xwe print bikin, em li vir dibînin ku welat tê xuyakirin. Mijara objectan gelekî berfireh e û gelek caran bi kêrî me tê, ji bo ku em bi hêsanî bikarin programên xwe mezintir û mezintir bikin. Di vê dersê de me hewl da xulaseyek ji objectan ji we re bêjim. Helbet pêdiviya me heye ku em gelek carê din jî vegerin ser objectan û wan dubare bikin, ji ber ku mijara objectê di gelek zimanên kurdnivîsiyê de dişibe hev û pêwîstî heye ku em bi awayekî rêk û pêk û kûrtir li ser vê mijarê bisekinin û hîn bibin. Ev jî mijara me ya îro bû. Hêvîdar im ev ders bi dilê we bin û ji bîr nekin ji kerema xwe kanala min bişopînin û her wisa parve bikin.